Di niha de li sinorê qezaya Akirê bihayê litrên panzînê giran bûne. Bi radeyekî bu her litreke muhesen 750 dînar in û panzîna adî jî bi 650 dînaran dihête firotin. Ev e jî dilgiranî ji layê welatî û şofêran dirûst kiriye. Em dawakarên hikûmetê panzînê li ser me erzan ke me feqîrîn hejarîn çimku ne miaş heye ne şol heye ne tiştek heye. Li ser me nikal ana we çûye 625 adî me hesen 725 e. Em dawakarîn li me bîn te 500 a. Yanî heqîqeta wê bête 400 a ne 500 panzîne xirab e. Yanî panzîna xirabî jî dêtin hepe bi vê se'rê firoşnewe. Yanî ne baş e panzîn. Bes yan muhîm li ser hikûmetê mîn te hikûmet vê panzînê li me erzan ke. Bes wadî bi 625 ew kelik niye. Tu bikê îhtîmal êro bi direh naçe fîlpem dê sojê fîlpem yê şirîke bi 65 hezar e nama 65 hezar em kêrê bînîn. Wê an na. Ewa dî Xwedê hindî tu hez kê nûke ya me seyax taksî her hemû fûl zere da. Têgihiştiye tu panzînê bikê bi 725 e îhtîmal e tu rojê 20 hezar e çî nakey 20 hezar dê dê panzînê de xwe rojê 5-6 hezar dê bo te mîn neva an na. Qaymeqaymê qezaya Akirê bi Kursat News radigihînît ku girankirina bihayê litrên panzînê bi biryara parêzgarê Duhokê bûye û ev biryare jî hemî sinûrê parêzgeha Duhokê vedigirîtin. Ev rûkel dîf exîr telîmatê di parêzgeha Duhokê ku penzîn ya hatiye tehdîdkirin dîf exîr ew telîmatê di bo me hatî penzîn 625 dînaran e ya adî û penzîna Mihesen 725 dînaran e me tewcîhatê dayne hemî wîstgeha me dezgayê xwe yê tenfîzî jî yê tê gehandî û me yê agehdar kirî ku her penzînxaneka ser pêçiya vê nirxê biketin dê îcraat lê hêne wergirtin. Yanî sera Akirê eva eva bo Akirê hatiye danan seranserî parêzgeha Dihûkê vî rengî ye. Ekîd yanî hindî bo erzantir bîtin bo hewlatiya ekîd baştir e. Belam dîsan em milkeçê wan telîmatayê ne ev ê li kargeriya parêzgeh bi me tê. Şofêr û welatî dibêjin dem bo demî bihayê litrên panzînê giran dibît û pitiriya caran jî kualîteya panzîna wê ya xirab e û hikûmet jî çavdiriyê li ser corê kualîteya panzînê naket û Dixwazin ku çareyek bo vê arîşê bihête dîtin. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akrê.